Niha em ê vê çîçekê ku yek ji rengên welatê me ye û ji van diyaran li cîhanê belav bûye ji nêz ve naz bikin. Li mêrg û çiyayên Kurdistanê gelek nebat şîn dibin. Dar û ber, gul û çîçek, çem û rûbarê welêt navdar in. Lêbelê di nav vê dewlemendiya xwezayê de tişta herî bala mirovan dikişîne, guldexwîn e. Guldexwîn kulîlka herî biqîmet yê çiyayên Kurdistanê ye. Ji ber rûyê xwe daye axê dibêjin laleya ters. Her wiha ji ber tovekê xwe berdide nav axê, navê laleya digirî jî lê hatiye kirin. Her wiha li hin deverên Kurdistanê jî bi navê şîlêr jî tê nazkirin.